Piştî ku li sîhî meha borî hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê bi rê ve çûyn, layenên siyasî li Dihokê dibêjin her çend e prosesa dengdanê baştir bû ji carên borî, lê ya bêbehir nebû ji sextekariyê û vê carê jî sextekariyeka rêkxer hatiye encamdan. Li roja dengdana giştî ta nîvro, prose bi rengekî asayî bi rê ve çû, lê li demê êvarî rêja beşdarîkirinê gelek bilind bû ku ev e jî cihê guman û pisyarê ye. Komala Îslamî dibêjît, Çendîn rêka sextekarî hatiye encamdan ku yek ji wan rêka jî dirustkirina belgenameyên sexte ye û dengdan li cihê wan kesên nehatîn. Şilayê dubare û sêbare dana dengî eve hate kirin û her wisa di wêzgeha ve zixt û vişar hebûye. Yanî heta hindekê tatîna gotî îlla dê dengê xwe deynî. Yanî Tiştê sexte vê bûn. Bes eve yanî wekî me gotî wekî carê çûyî nebû. Baştir bû evê carê bes bi her sextekarî hat nekirin. Daxwazê ji komîsyonê dikin ya ya serîh û şefaf bî digel dengdanê dengderê xelkê me. Çunku ewana çar sala carekê mafê dengdanê heye. Şinê evê carê jî bête pêşilkirin ya ciwan û tazanî ne. Li rojên dengdana taybet û giştî, parta desthilatdar çendîn corên serpêçî encam dan, ber dergeh û dewrûberên bingehên dengdanê bangeşeya kandîdên xwe dikir û li hindek ciha dengê hevwelatiyan bi bihayê 20,000 dînarên Iraqî dihate kirîn ku li ser dengderî pêtivî bû demê dengê xwe didet wêneyekî bo karta xwe ya danggdanê bigirît. Ê girtoya Îslamî jî dibêjît, Her çend e komîsyonê karekê baş kir û rênmayên girîng derêxistin, belê ew rênma nehatine cêbecêkirin. Komîsyonê karekê gelekî baş û ciwan jî kir. Edaekî gelekî baş yanî rênmayê baş derêxistin, biryarê baş jê derketin. Belê mixabinî ve yanî pêgiriyeke baş bi van rênmayan û van biryarê te nehate kirin bi taybetî ji layê her du partiyê desthilat ve Partî û Yeketî ku ta yanî nîvro jî prose bi şêweyekî gelekî baş bi rê ve çûye. Belê li saetên dîmahiyê ew bi awa hatiye kirin ku rêjeyeka yanî ya ya ji qiyasî derkevîtin berz bû, bilind bû ku ev jî guman tê dayîne eger jê tezwîreka mezin tê de hate kirin. Bi zava goran nêzîkî sî skala û layenên dîtir jî jimareka zor ya skalayan Dihokê tomar kirîne û ew dixwazin dî fiyasayê komîsyon serederiyê digel skalayên wan biket û wan sindoqên qirdêla sor pê ve êkila ket da ku encamên rasteqîneyên hemî layenan diyar bibin. Saet du û sê desthilatê vêrê bi rastî dest bi tezwîrê kir. Ew navê ke nehatibiye neçûbiye dengdanê şiyan Partî li vêrê xasatan ke desthilat e. Ew cinsiye û cinsê Iraqî ew nasnameyeke dirust kiribî bo hindeka welatiyan çon dengê xwe pê biden. Ew ê nehatibîne dengdanê. Wekî goran em teqrîben 26 skala 27 skala me tomar kirî û teban hemî jî ser mihatabî û binkekan. Hilbijartin bo hilbijartinê rêja beşdarîkirina dengdera kêmtir dibît. Ev e jî ji egerê wan hemî cure sextekariyan e yên ku partên desthilatdar li Herêma Kurdistanê encam diden û dibine eger ku hevwelatiyan bawerî bi hilbijartin û guhorîna nexşê siyasî nemînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihok.